Şêniyên Efrînê ku ji ber êrîşa Tirkiyê li dijî herêma wan derbider bûbûn, careke din bûn armanca topên komên çekdar yên girêdayî Tirkiyê. Malbata Xilo ku ji Efrînê koçberî bajarê Til Rifetê yê herêma Şehba bûye, ji ber vê topbaranê birîndar bûn. Dehe nîvîn qezîfe hat li vî dorî me ket, pismamê min yek Rêber e û yek Mihemed e. Şazayê hatin li dîwêr jî ket û di pencerê jî ket, du di birîndar bîn yek jêr ve birîndar bî û yek jî seri birîn bî. Mihemed seri birîn bî, Rêber jî ji jêr ve birîndar e. Mihemed Xilo ku ew û lawê xwe Rêber birîndar bûbûn dibêje ku top ji aliyê Ezazê ve hatine û dûr bûyerê wiha şîrove dike. Ev vê sibê ma rûniştibî. Me ev rûniştî ez lawê min Rêber bû qiçik ca şebab ca min me camê sekin dem min got. Min nerî min got belkî xwîngî ser min diket. Min nerî min seke xwîn ser çavê min dihat. Min kêla xwe nerî Rêber jî ew bû ya min ecele derketim der rûniştî em çîn misteşfeyê Fîfînê û Ê min serî min birîndî û wir sîngî min ketî. Ew dîwar jî ew giha û şînê şezayê derawê ketine. Efrîniyên ku li Şehba bûne penaber ji êrîşa ser wan bêzar in ku tevî derbiderbûna wan lê hîn jiyana wan di metirsiyê de ye. Em revîn me xwe li xwe tenê xist em revîn hatin vir jî wekî kin te em ku de birevin. Qiçkê wî me re bavkê min nexweş bi me re em ku de ne Allah. Hêjayî bibîrxistinê ye ku bêtir ji 150,000 şêniyên Efrînê li herêma Şehba bi cih bûne. Piştî ku ew neçarî koçberiya ji herêma xwe bûn di encama êrîşa Tirkiye û komên tundrê li ser Efrînê de. Newroz Reşo, Dengê Emerîka, Şehba.